Belê em vê hukmê îdamê min ser werîşa hevaleke ji jin yanî mafê xwe dixwazê, tekoşînê dixwazê ji ber azadiya jinê yanî dîme ser karê xwe bû bi jinê ve radibû em şermezar dikin hukmê îdamê hatiye ser. Belê yanî Heçî jina a da weka daxwaziya a mafê xwe bika, a azadiya xwe bika, hiqûqê jinê bigerî, li tekoşîna jinê bigerî, hikûmê îdamê tavîje ser û dixwaze îdam bika. Îşa a jinê mêr pî nahesê haka çendê tîşî, bes jin pî dihisê haka çend. Te'de û zilmî tête ser. Yanî ev ne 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 helaka jinê edam bikin. Ekber cerîmaya jinê edam bikin û bîne wî hedî jinê edam bikin. Jin axa xwe diparêzê, mafê xwe dixwazê. Jinê ji bindestiyê dertînê, ji zilmê dertînê. Ew jî mafê Yê azadiyê dixwaze ji jinê re. Em jî weke jinê êzidî em fermanekê re derbas bûn, em îşa jinê zanin, em zanin heke jin bi jinê ve re nebû kes bi jinê ve re nabê û em hêvîna çend jinê cîhanê, jinê êzidî, jinê kurd hemû vê jinê ve rabin û vê hikûmê îdamê ser re bikin û em dewleta Îranê em şermezar dikin û em azadiya wê dixwazin. Em weke jinê ciwan ê Şingalê dewleta Îranê biryarek li ser werîşan daye. Yanî em vî tiştê qebûl nakin em şermezar dikin. Yanî îro yanî wisa hevala yanî werîşan bikin yanî sibe yanî wê jinê dî jî bikin. Yanî her jinek yanî wek serî hildin tiştekî bikin miletê bindest re yanî civaka xwe re yanî tê wînê wê girin yanî dewleta Îranê yanî ne hev jina biriye bi tenê wisa kirin yanî gelek jin wisa qetil kirîne yanî Edam girîne. Bangewazî em hemû jina re ye, yanî rabin ser xwe, yanî vî tiştê qebûl nekin. Yanî îşa jinê hemû yek e, yanî jin hemû yek e. Yanî ka jinê xelas nekir bi xwe bi xwe, yanî zilamek yanî hevala me xelas nake. Yanî divê em wek jin em rabin, yanî em vî tiştê qebûl nekin. Ne tenê Îranê, yanî her derê wisa dikin, her jinek rabû yanî serhildan bike, yanî bixwaze tiştekî bike. Ne tenê Îran wisa dike yanî çi malbatê wan yanî hepsî dikin yan jî nahêlin tiştekî bikin yanî yanî hinek gelek mal de yanî jinê xwe dikujin yanî naxwazin yanî jinek pêş bikeve. Em bang hemû jinê cîhanê dikin yanî vê biryara ser werîşan dayîn qebûl nekin. Em jî weke rojnamevanên jin yên Şingalê biryara Îranê daye li ser werîşa em şermezar dikin. Em dibêjin bi van biryarên ku li ser jina didin Jina bigine hepsê de yan em bijîn jina îdam bikin ne tenê dewleta Îranê her cihî jî nagehne ti encamî. Ji ber îro jin rabûye ser xwe îro jin di ber xwe de îro kedeke jinê li vê jiyanê de çêbûye. Em bijîn heke ne ji ber jinê be yanî azadî belkî pêk nehatibe. Yanî ji xwe ne tenê li Îranê li her cihî jin rabê ser xwe jin li ber xwe bidê jin tiştekî civaka xwe re ji miletê xwe re bike. Em dibînin yan ji aliyê malbatê ve yan ji aliyê zilamê ve yan ji aliyê dewletê ve jin tête hepsîkirin yan em bijîn jin tête îdamkirin. Ji ber wê yekê jî em li bang li hemû jinê cîhanê dikin rabin van biryara qebûl nekin rabin tiştê em bijîn jin karibe ji xwe re îro bike. Ti kes ti tişt nikaribe rêkê li ber wan bigire. Ji ber wê yekê jî em bang li hemû jinê cîhanê dikin rabine ser xwe, rabin van biryarê di îdamê ne tenê li ser werîşa li ser her jineke ku li cihekê li ber xwe bide van biryara qebûl nakin. Belê em bêjin her careke jin li ber xwe bide her careke jin rabe tiştekî ji xwe re bike yanî yan ji aliyê zilam ve yan ji aliyê dewletê ve jin tête tepisandin di mal de. Em bijin gelek mînak heyne yanî çawa nuha beriya 10 sala jinêt êzdî nikarîn tiştekî ji xwe re bikin lê ema îro jinêt êzdî pêşeng in. Îro jinêt êzdî em bijin ev dayikê ku nuha di Şingal de jiyan dikin pêşengêt vê civakê ne pêşengêt vê şoreşê ne. Ji ber wê yekê jî yanî li her dewletê li her cihî jin rabûye ser xwe jin îrada wê çêbûye. Jin ne ew jina beriye zanî heke mesela Çî rast e çî xelet e jin îro ji xwe fîm dike. Ji ber wê yekê jî yanî dewlet em bijîn çi dewlet çi ji aliyê malbatê ve çi ji aliyê zilam ve yanî çend zext jinê bête kirin lê ema wê her nikaribin jin serî deynê wê her nikaribin. Jin gavê paş de bavîje. Em dîsa jî bang li hemû jinê cîhanê dikin ji ber vê biryara îdamê rabine ser xwe û vê tiştî ji xwe re qebûl nekin.